Slavoriz xebatkarên Kultur Hamburgê, ez Mirza yek ji xebatkarê Dîwan Akademî me. Dîwan Akademî komeleyeke ku ser perwerdehiya şanoyê ew ê kar bike ji bo zarokan û ciwanan û em dixwazin hûn vê yekê bizanibin ku ew bexşa ku hereya ku hûn ji me re bişînin ji bo vê saziyê, ji bo vê mekanê em ê xerc bikin. Vê derê belkî hûn dibînin hinek tiştme çêkirine boyax hinekî xilas bûye, hinek maye û ê tuwalet deriyê me mane, mitfax mane, dolabên mitfaxê filan mêvan. Ji xwe heta niha hemû bexşên ku tên em wek komele wan bexşa werdigirin û ji bo vê saziyê, ji bo Dîwan Akademiyê, komeleya Dîwan Akademiyê xerc dikin. Gelek spas dikin ji bo bexşa we jî û hêvî dikin demeke nêz de em li Hamburgê hevdû bibînin û hûnê belkî berhemekê me jî temaşe bikin li Hamburgê. Silav û rêz.